Diyar e AK Partiyê serdan ji bo gelek aliyên siyasî li vê dema dawiyê kirîne tên behskirinê ne bi wê germ û gurî û nîqaşên zêde ku ew serdanan ji bo HDP'ê kirîn wisa bin. Serdan bêne kirin rexne tên girtin, serdan neyêne kirin her rexne tên girtin. Ya giring ew e çi bête kirin taybet ji bo çareserkirina pirsgirêkan yan jî guherîna hind xalên di nava destûrê bingehîn yan jî danana hind yasayên nû Ya şemiyê giringtir bo çi di vî demî de AKP serdana HDP'ê dike. Karvedanên zêdetir em behs bikîn ser vê serdanê. Birêz Mihemed Atayuksel, mafnas û çavdêrê siyasî ji Diyarbekirê payekê rasta xwe di gel me de. Birêz Mihemed gelek spas ku hûn gel me de. Baş e serdanên hosa hebin yan jî divêt HDP gelekî hişyar be bo çi bo meselêt hosa serdan têne kirin. Çi gorîna xalên Destûra bingehîn be yan jî hind yasayên nû. Niha weke tê zanîn di serdema demajoya çareseriya pirsa Kurd de têkiliya AK Partî û HDP'ê bi hev re xurt bûn. Wê demê demajoyeke em bêjin hevpar û li ser hevkariyê ava didomiya, berdewam dikir. Û mixabin ji ber ji ber çend hincetên neyînî ev serdem bi dawî bû. Bi dawî bû şûnda ji xwe ew têkiliyên AK Partî û HDP'ê bi hev e neman heya vê demên vê salên dawî AK Partî û HDP'ê li tu carî li tu plotformê li hev rû neniştin, li hev nehatin û em vê yekê baş tê dizanin. Feqet hefta borî di wê bernameya sedsala Tirkiyeyê de Erd Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan daxuyanî û bangawaziyeke nû kir û ji xwe jî ev bangawazî dihate hêvîkirin ku ew jî ev bû li gor em bêjin Sergirtina jinan hîn em bêjin asayî û derbendî hebûn. Ji ber ku ew asayî û derbendiyana ji holê rabin, Serokkomar Erdogan bangewazî hemî aliyan kir û got em ji bo destûrnameyeke nuh em hewl bidin û bi hev re vê destûrnameyê ji binî ve biguherînin û ji bo vê yekî jî Demajoyeke nuh da destpêkirin û bi vê demajoyê de jî ji li ser guhertina em bêjin destûrnameyê demajoyeke nû hat destpêkirin û ji vê şûnda AK Partî weke em bêjin pêşengê vê guhertinê tevgeriya û çû hemû ba ew partiyên ku di nav Meclîsa Tirkiyeyê de grûbên wan henin çû ban wan û çû serdana wan kir, hem wekî em çû Ey Partiyê, çû cem CHP'ê û çû cem HDP'ê jî. Ji xwe ev tişta dihate hêvîkirin ji AK Partiyê çimkî ji bo guhertina destûrnameyê pêwîstî bi van serdanan heye. Li gor destûrnameyê ji bo guhertina destûrnameya Tirkiyeyê hên hincet lazim in. Hên em bêjin tişt lazim in. Berêz Mihemed beriya beriya em zêdetir behs bikin. Li destpêkê xwe CHP jî daxwaz kir ku sergirtina jinan yan jî hîcab bête piyasa kirin. Yanî her kesê azad be. Bes AKP meztir kir. Yanî weke tu bêjî bikine di nava destûrî de weke xaleke guhorînê di nava destûrê bingehîn. Boçî li ser wê naçin eva CHP daxwaz kirî hema yasa be û temam ne ne weke xaleke nû di nava destûrê de bê teamul kirin. Yanî CHP ku em vê yekê têxine bin ewlebendiya yasayê û li gor vê di meclîsê de em yasayekê çêbikin û ev mesele bira ji binî ve bi dawî bibe û êdî ji rojevê rabe. Û Ji vê şûnda AK Partî jî hewleke em bêjin hê xurttir danî û got madem werge em vê meselê têxine bin ewlebendiya destûrnameya Tirkiyeyê ku ji vê şûnda eke di hikûmetê de hîn guhertin çêbibin jî tu hikûmet nikaribe vê yekê êdî biguherîne yan jî li gor dilê xwe dîsa rêbazekî ji bo vê yekê dayne. Yanî di bin ewlebendiya destûrnameyê de wê ev em bêjin maf û heqê sergirtinê wê êdî mezbût bibe. Li ser vê yekê ji xwe AK Partî jî hewla xwe danî û got em têxine bin destûrnameyê. Û bi rastî jî. Ez di vê baweriyê de me, ji bo vê xalê helbet ewlebendiya destûrnameyî jî lazim e çimkî li Tirkiyeyê rewşa siyasetê ya rolek ser vê xalê kar bike yan jî piştî vê xalê dê xalên din jî bêne di rojevê de bo nimûne ew jî bikevin. Na, li ser wê di li ser esas gelemper Em bêjin ji bo destûrnameyeke nû û sivîl û demokratîk AK Partî qayil e tevbigere. Lê aniha di destpêkê de qayil e du heb xalan biguherîne. Ji wana yek xala em bêjin sergirtinê ye, a du jî tarîfkirina malbatê ye. Di destûrnameya Tirkiyeyê de tarîfkirina malbatê li ser em bêjin gelemperî dimeşe. Yanî gava destûrname malbata em bêjin malbatê tarîf dike, dibêje ku malbat ji du hevseran pêk tê. Lê cinsiyeta van hevseran tayîn nake, diyar nake. Feqet AK Partî dixwaze ku vê tarîfê hê spesîfîk bike, yanî hê diyar bike ku malbat ji jin û mê pêk tê, yanî ev du xalan wê bi hev re bê guhertin, hewla wê jî ji xwe li ser vê yekê ye. Û ji bo vê weke li ser vê jî biçime ser ser civîn heye serdana AKP'ê ya ji bo HDP'ê. Rastî jî mebesta wê xizmeta gel û piyasakirina wan yanî tiştê taybet e bi xelkî ve yan jî destxistina dengan e bi nizîktiya xwe ya ji bo HDP'ê bi karanîna HDP'ê ye bi taybetî jî di vê meselê de. Niha jî Kêm caran bînîn serdana AKP'ê ji bo HDP'ê hebin. Belê ez wêya jî zelal bikim, ji bo guhertina destûrnameyê divê di meclîsê de 360 deng derkevin. Eke 360 deng dernekevin ji xwe ew guhertina destûrnameyê ji meclîs derbas nabe û îro em dibînin di vê rewşê de tifaq û hevbendiya cumhûrê niha xwedî 335 wekîl in. Yanî anha 25 kes jî lazim in ku tifaq û hevbendiya cumhûrê yanî aliyê AK Partiyê û MHP û din karibin vê destûrnameyê yanî li gor vê hewla xwe vê destûrnameyê biguherînin. Lê mijara wan anha jimara wan anha têrî vê yekê nake. Ji wê belê 25 kesên din jî divê ji partiyên din dengê erê bidin ku ev guhertina destûrnameyê ji meclîsê derbas bibe. Ji wê belê pêwîst e ku AK Partî yan jî em bêjin tifaq û hevbendiya cumhûrê tev bigere û li ser hemû partiyên ku grûbên wan di meclîsê de henin bigere û ji wan piştgirî û alîkariyê bixwaze. Ji xwe di vê çarçoveyê de AK Partî aniha dest bi vê Çi berjewendiya aliyê Kurdî de ye bi taybetî jî HDP nêzîk bibe ser vê eva AKP daxwast ke yan jî bihêle bo CHP. Ji xwe xuya û diyar bû ku belê. Anha ji xwe CHP bertekeke neyînî li ber vê guhertina destûrnameyê da û got ku em piştgirî û alîkariyê nadin vê guhertinê çimkî em anha li ber devê hilbijartina giştî ne. Bira ev mijar bimîne piştî hilbijartinê em ê vê yekê ji holê ji binî ve rakin feqet anha di devê hilbijartinê de yanî mijareke wiha yanî rojev vê yekê ranake loma em ê piştgirî û alîkariyê nedin. Lê Di serdana HDP'ê de HDP bertekeke neyînî neda pêş. Yanî negot em ê li ber vê hewlê bisekinin yan jî li ber vê helwestê bisekinin. Got em li gorî li gorî yasa û kanûnên rêbazên cîhanî em ê tev bigerin. Ji xwe em li dijî van em bêjin kanûnên yasayên yan jî peymanên cîhanî em Tu carî nasekinin, em ê li ber wan ranewistin, eke ji xwe îcab bike em ê piştgiriyê bidin yan jî piştgiriyê nedin. Em ê di lêjneya xwe de, lijneya xusûsî de em ê vê yekê nîqaş bikin, em ê Yani ka piştî nîqaşa biryarên dawî yên HDP'ê dê çi bin taybetî ji ser vê daxwaziya AKP'ê ku serdan jî li ser kîne birêz Mihemed Helbet ev hevdîtin, elbet Tamam. Belê belê. Mafnas û çavdêrê siyasî gelek spas bû ku hîn ji Diyarbekirê di gel me de bûn.